Bar kirim xerîbîye. Ez xwe kuştim xerîbîye. Cihê ji dayikbûnê û cihê ku mirov lê mezin dibe, li cem her kesî şêrîn e. Bi taybet li cem ew kesê ku li xerîbiyê ye û xwediyê hestekî nazik bê. Lê ya nexweş ew e ku piştî bendewariyan dehê salan, bajarê te neyê berê bê. Xerîbiya ku ciwan Haco birîndar kirî her ew e ku la hezaran kesa ye. Me ji bar kir rojê reşay. Dijmin sotay wek xweşay. Zilm û zorê me da meşay. Tirespî gelek tiştê xweş têne bîra min. Tirespî gundekî gelek xweş bû. Tirespî zaroktiya min li wir bû. Kurd bûn, Suryanî bûn, çend malê Ermeniya tê de bûn û Kurdê me Êzdî jî her çiqas malê we li Tirespiyê nebûn lê nêzîkî me bûn, di nav mala me de bûn. Berê ez xort bûm, nexema. Bîranînên bajarê wî di serê wî de digerin. Ciwan Haco behsa bajarê xwe Tirbespiyê dike û pelên zaroktiya xwe di kolan û sikakên wê de vedike. Gundekî biçûk bû, gundekî xweş bû. Em gokê dileyîstin weke her zarokekî. Em çemê çemê Tirespiyê hebû. Havîna me sobayê dikirin diketin nav avê de ji xwe re. Yanî ez dixwazim vê bêjim zarokiyê gelkî xweş bû bi rastî. Pêşmerge nay, pêşmerge nay, parêzerên axa me nay. Ciwan Haco di stranên xwe de bûyer û berxwedana hêzên kurdî û şervanên kurd herdem gotiye, ji ber ew dibêje hunermend ji azadiyê re stranan dibêjê. Şervanê Rojavayê Kurdistanê qehremaniyeke mezin kirine. Yanî yeke wek em ê bêjin ew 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 jinê Kurdan ew keçê Kurdan yê ku hemberî wa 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 zalima şer kir ew na di dilê min de na ji wana hez dikim. Ya ez dixwazim vê bêjim yanî bi rastî bûyerek nema ku min li ser nestran. Ji Helebçe bigire, bigihe Enfala, bigihe Qel'edzê, bigihe Diyarbekir, bigihe Qamişlo, bigihe Leyla Qasim, bigihe Zîlan. Yanî çi bêjim, çi zilm û tayedaniyê ku li miletê Kurd her şev parçe bû me ser stran. Lê weke her mirovekî ji Rojavayê Kurdistanê hêvî dike ku partî û aliyên siyasî destkeftên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji dest nedin. Ez dixwazim PD jî hebe, em ji wan jî hez dikin, lê em dixwazin ev ê dî jî hebin, Partî Demokratî Kurdistana Sûrî jî gerek hebe, ev partî dî hemû gerek hebin, xwe di vê Kurdistana Rojava de xwe bibînin, xwe azad bibînin, bi hevdû re xizmetê bikin, bi got Kurdistana Rojava têrê ya me hemû wa dike. Vê buharê gul pişkivîn. Çol û çiya dile birîn. Dil û navê min dikew girîn. Kayî welat wela rengîn. Rexnegirên hunerê dibêjin Ciwan Haco karî staylekî taybet derbasî hunera kurdî bike, helbestên nuh û kevin awazên rojhilat. Wî karîbû du kulturan bigihîne hev. Mejî û ziman ew dermanan wê xilas kin Kurdistana. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.